Yardım nati jimera. Yardım akati edvem belki şeva çuni poşet ki jimera anine. Evji betani ki evji mene go betani ki iki abu cubur jvan gedara anin. Vakti dine nati malamın avale şir dede obez dedin geda. Evji nadir yani ne mina edenay. Nadir evji em derin ev dikin nadin. Em çün ev xoçum mugo af ki beden mi? Av ki av ez av vexum bu av dineye luraji beqolya av li ser ev bû ji min re dibe her çeşmê da bixwe migom çeşme çavete nediye ez xelkê Amedê me xelkê Diyarbekir'im ez anim li kêrê çayê çitin neye navê me Heciye Praga paş navê me ez li Amedê rûdinîm ez li Amedê mezin bûme em feqîr bûne em ji xwe re şixolîne yanî heta îro ez hatim mala keçika xwe mexdûr bûn depremê ew ê yanî xaniyê me tişkî nebûye em bên tişkî bûye em yanî em vira dikin kêleka me da xanî yan bûye em newêrin em di Bodromê de rûdinî ji ber wî em newêrin yanî deh yetîmê me heye û em çadira dane yetîmê min ê qîza min e deh yetîmê wî heye ez lenda wî dimînim 24 salî 25 salî ye dewlet yanî em di mal dabûn yanî yardım didinê em hatin vê derê bira werin afat were yetkîlê bira werin yek ayaqabî dayî solk ya gorekî ya tişkî dayî van yetîma ez ê ana çadira xwe bigirim ez ê jindirê çadirê derkevim herim yani li vira ne sermiyaney ne ew ye kîm e yani em mexdûr bûne em nikarin herin çekê wan geda bînin yani ez ji bo xwe tişkî naxwazim ez dixwazim ki yani van yetîma heta ana me mezin kirî yek 4 salî yek 5 salî ye ez dixwazim ki yani heqê yetîma bira nexwin afat bira nexwe داغوزی من ادویم کی یعنی وان اردو یتیما برا دولت yetkili برا گوی وان سر وان اردو یتیما بن yani ne yemetene yani behazara yetimene hakkı yetima برا sağda solda nakfın de cara hatın numare wan girtin te numare se wan girtin gune te de bavet te destiye medave sol nati ve mali اش جبوی گدا ادویم برا دولت جوان را yardım بکه سوله گوره پانتوله گملگ موت yani ez viyaj devlete em ji xura tişkî naxwazin betanî heyse betanî kî di betaniya wala înem heta serê sivê awa dibin yek beter yekê me betanî kî em 15 heb dibirdane heşt gedene heft jî em mezinin gedekî jî pênc ye heft heşt betaniyê me ye em her yek davên serxwe yanî ew jî mejmalanî ye yek betanî kî şeva çûnê dane vê çadırê eger wîn yardım dikin edaletî ve edaletî yardım bikin nek yani tu werî navê me bigirî û tu herî bibî ya bidî yandaşê xwe ya bidî mervê xwe ya bibî çadira xwe ya bibî ji gedê xwe ra yani malê yetîma ez ji van her du yetîma ra dixwazim mêze ez evê dira jî naxwazim mêze van zarokê dira jî ez naxwazim ez ji van her du yetîma ra dixwazim
ام مقدور بونه zaten ام مقدور بونه zaten yani vay evek dibine enkaz edane evek rahmet kirine mali wan xrab bûye eme çok şükür ne canê me nebûy bi malê me nebûy evê me nebûy wê xaniyê xirakin em ê ji xwe re erin mala xwe em newêrin erin mala xwe ez em di bodromê de a xwesa dibinê erdê dayî em newêrin a wê bînê were ewa bikeve jî saxa solar jî nere car di zirar didime hesar bîna me saxlem lê xistime awa kêleka me vala kirine kolona kontrol kirin bu saxleme hatin mêze kirin em derin tişkîtin yani em jî derin yani em cîrana jî dibin em vala jî dibin dibên ela cîran were ya ela wîn jî werin belkî em jê fehm nakin em wan dibin divê tişkîtin yani wê bînê xirakin em ê ji xwe re erin mala xwe em ê ji xwe re ji vê evê pak bibin. Ana ejarê ana evê çadira jî rakir divê sibê yerhende sibê disbê wê van çadira rakin êka em ê ku da erin ne ciyê me heye ne warê me heye em ê jê erin têkevin wê xaniyê la ilahe illallah Muhammed Resulullah ya em ê bimrin mîna wana ya jî Xwedê çawa kiribin mîna Xwedê be em dixwazin kî wê bînê saetî pêş da wê bînê xirakin em ji xwe re erin mala xwe em li van dera perîşan bûn em narin yemek jî nagirin xestelik di vir da derketî jê ra dibên çi xwe dixwînin wîz di vir da derketî çadira da derketî yani em newêrin erin têkevin nav miletê jî yani xestelik heye ka em ê çer bikin em nizanin em ji yetkîliya ra yani em dibên kî bira ji me re yardim bikin hawekî çarekî ji me re bibînin. Ez berê li gund bûm me ji xwe re çiftçîlik dikir me ji xwe re em diçin karê xelkê bi yomiye bi îş yani pembo membo bûm me yizdelik ji xwe re dikir me ji xwe re yizdelik dikir mesela xwediyê erde divê tiye îsal werî cem min em bêjin 10 ton pembo hat tonkî ji te re me ji xwe re werdikir îja erd û milkê me di gunda tune bû em ji xwe re hatin bajêr nod û heftan wan da em hatin Diyarbekir me qalib çiyê kir me ji xwe karê yomiye kir û em ji xwe re jî anayîna dewam dikin yani di qurumkî de ji xwe re dişixulim ez temîzliğê dikim. Jiyan derbas nabe yani jiyan çawa bi eskerî ücretê jiyan derbas nabe deheb gede destiyê te dabe wê eskerî ücretê tê ku da erî wallahî yani bira werin dikana me dikana qarşî me ez çiqa nedim wê dikanê ew ya tenê ez 3 baxnod didim 3 milyon mêze karim werin bipirsin jî yani yetkîlî kîtê bira werin berin bipirsin jî yani ji bo xatirê wan geda em xwe deyndar dikin em derin xwe davên wîya mesela em aylıkçî ne em derin jûya deyn dikin serê me tê em didin wan ele baş başa em deyndar jî carê derdkevin carê em deynê xwe jî nikarin biqedîne mal tuneye ya kirayê mal jî kirayê wala em awa derbas dikin em kaçer bikin em ku da erin em mecbûrin yani ne tenê were mîna min hezara hene bi hezara hene ne ekes tenê me ez ser xwe tenê bêjim ez yanlış dibêjim qise dikim yani bi hezara hene em yani bi hezara gişnola me ne ka em çawa bikin em ku da erin. Yani gera tişxura mücadele bik em jî way mücadele dikin û dême qedera Xwedê emrê Xwedê vê depremê jî hat em ji mala xwe jî bûn îja wê xaniyê kêleka me bîna kêleka me nikî pêş da saetî pêş da xira kirana em ê ji xwe re biçîna mala xwe de çi hebû me ji xwe re derbas heta ana me çawa derbas kiriye me ana çûn da jî derbas kir.